Dema we xweş be di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne. Îro sê romanên kurdî nû di nav destê me de ne. Hersî roman ji nav weşanên do di sala 2014 de derketine. Roman yê nivîskarê Kurd Newaf Mîro ne. Hersî romanên di nav destê me de ev in. Yek jê gava mirî biaxive, ya din jî du kes yek mirov, ya sisiyan jî sêwiyên bi dayik û bav. Em ê îro di derbarê van romanan de naveroka wan kesên romanê ji ber ku roman jî nû derketine di derbarê naveroka romanê de em ê pirsên xwe ji nivîskarên van hersê romana bikin. Tu bi xêrê hatî Newaf. Nav xêrê de. Me got em ê li ser romana hinekî biaxivin îro û em ê ji romana gava mirî biaxive dest pê bikin. Ji ber ku roman jî nû derketine em ê hinekî pirsê derbarê naveroka romanê de bikin û ez ê ji mesela vebêjer dest pê bikim. Yanî ji bo hinekî sernivîs jî piçkî zelal bibe ew bi xwe Baveke bavê çar keçikayê di qezayek trafîkê de dimire û dest pê dike jiyana malbata xwe dibêje. Hilbijartina vebêjerekî mirî wekû teknîk ji bo çi bû? Destpêkê pirsa min ev e. Carekî yekem te dît di îzdatiyê de kiras veguhertin heyî, veguhestin heyî. Di pişt re a duyem Ez bi xwe di wê nêrînê de mirî diçe hêviyê wî dimîn. Hêviyê wî bi hêviyê wî bi ê piş wî ve mayî riman girêdayîn. Hêviyê wî dikare malbata wî be, dikare xizmê wî be, dikare dareke ge a wî çandibe, bi destê xwe çandibe, yek jê ew be. Lê mesela ge hanê ge me hunandina a ge mirî dengê mirî ge diaxife. Çima ge mirî diaxife? Mirî bi bi Ji bo min naçe dojehê û naçe behiştê. Mirî behişta wî di heman demê ew hêviyê wî ne, şûnvemayiyê wî ne. Gava ku şûnvemayiyê wî ku di nava cor û cefayê de bin û di nava ewê de bin, bi wiya re ew mirî nikare rehet razê. Yanî ew ê ne venehêse hetanî ge ge em bêjin însanê êk pişt hemayî weke avekê ge coka xwe nebîn û riya xwe nebîn û di riya xwe de re neçe û hetanî ge geş nebe li jiyanê geş nebe ew jî pê re geş nabe. Gava ge mirî însanê ge li pê ve mayî ew hêviyê wî dikare zarokî wî bin, dikare hinekî di bin malbata wî bin. Gava ge ew di riya xwe de şa dibin Yanî di rêya xwe dibînin mirî jî dikare êdî razê. Dikare yanî bikeve xewa xwe, dikare bi rengekî razê, dikare dest ji wiya bikişîne, dikare bi yekî din re mijûl bibe. Belê di çarçova romanê de yanî niha te tiştên cuda gotin. Yek jê mesela îzdayetiyê û veguhertina a kiras, kirasê xwe diguhere. Dema mirov dimir dibê kirasê xwe diguhere nabêje. Û ya di dua jî mesela hêviyê wî. Got dibin wek berdewamiya wî. Du tiştê cuda te gotin li vir di romanê bi xwe de ev bavê go mir di qezayê de û ew zarokê go li dû xwe hiştin dû ri çîroka malbata xwe. Kîjan ji wan yanî eger ew bav miribe rihê wî gero çû ket deverek din de yan jî kirasê xwe guhert çû yan tiştek pê din pê hat. Di îzdatî de dibêjin ew dare dikeve rihê însanekî din. Yan ne însanekî dikare bibe pisîk jî, dikare bibe şêrek jî, dikare bibe heywanekî jî, dikare bibe rengekî din jî yanî. Ew nayê wî wateyê ku di her dikeve ber ewekî. Goreyî pakijiya wî ew dibe tiştekî. Hetanî weke em bêjin weke jiyanek weke prosesekî, wî ruhê hanê ke prosesekî dibîne. Ew a prosesa hanê heta ku wa ruhê hanê ke zelal dibe ew dikare here bihiştê. Lê di vê romanê de mesela zarokê wî hene. Zarok jî berî mirina wî ew zarok hene. Nexwe berdewamiya kesê serekeyê romanê ne di zaroka de yî tiştekî din de yî. Ew dibêje ez ê bibim serboriya xwe berî mirinê ez ê ji te re bim û ez ê piştî mirinê ji te re bim. Loma mirin ew ew roman ji du beşa dest pê dike. Yek beriya mirinê yek jî piştî mirinê. Lê beriya mirinê ew hesretê xwe, kedera xwe, ew kederê ê pê re çêbûne, hêviyê pê re çêbûne, kêfa wî, eşqa wî a pê re çêbû bi çi çavê xwe dibîne. Yanî lehengê wî kî ye, di hezkiriyê wî kî ye, ji kê hez dike, dîmenê herî çi, ji çi hez dike, em bêjin çi stranbêjek, çi keçikek xweşik ya çi ewekê li wî bandorek kirî. Hetanî di virê de jiyanê êgil li derdorê wî çiqasî wî bandor kirine, hevalê wî kî bûne, li vê derê de ew qala xwe dike. Ew qala xwe dike û qala pirsgirêka xwe a çareser nebûyî ji bo wî. Jina gî ji wî mestir e, ber ku bavê wî wî zewicandî, ew bi temenê zaroktiyê zewicandî. Ev hê li welatê me û li herêma ku em jê tên, yanî mixabin ev hê heye, zarok bi zaroktî tê zewicandin, çûk jî û mezin jî. Yanî jin jî mêr jî her du. Pirê cara merive ku jêr tînin. Erê erê îca hetanî ku ev jêr tînin, jina wî jê mestir e, jina wî lê jî dixe yanî. Di wirê de ew belkî ew dike lê tevî ku zêde zêde nabêje ku wa kirî lê tu zanî ew egoyeke a kurda heye a zilam heye ya a a ge nabêje wela filan kes li min xistî. Nexastim ku ew kesê hanê jina wî be. Xwe bi xwe be yanî erê. Belê. Lê pirsgirêkeke wî dijî heye di vira de hêviyê wî êgê bi ser neketî. Ber ku hêviyê wî êgê bi jinê girêdayî jina a ge bê maf. Di herema ku em jê tên jin ji mîratê bê maf e, jin ji azadiya xwe ji evînê bê maf e, mafê wê ku nine evînek xwe bi xwe bibijêre. Piştre jin ji mîratê bêpar e. Jin jin ji aliyê bav û birav û ji ser aliyê civakê dide û şûna xwîna tê dayîn. Li şûna ewa qebheta tê dayîn. Ê çima jin bi giştî wiha ye lê di vê romanê de mesela neril dikare li mêrê xwe jî xine xwe hinek mafê dest wê de hene. Di wirê de ew di wirê de wexta ku dimîne du dimîne du tiştek heyî di navêna jiyana al derve û al pişt perdê heyî. Li pişt perdê her kesek mêr e yanî zilam zilam e lê li pişt perdê tim lehengek li pişt wî heyî. Ji di her jiyana her zilamekî de bi wî hawî ya a her jinê de jî bi wî hawî dê. Yanî ew jiyana a li pişt perdê diqewime û a li pişt pêş perdê diqewime du tiştê ji hev du cuda ne. Yanî tu meriv dikare bêje tu dixwaze bêje ku jin jî mêr jî di civaka me de bixwazin nexwazin jiyanek şîzofren yanî durû dijîn. Jiyanek li ser her kesî derbas dibe ev gotin. Jiyanek elbet ev di civaka me de tu carekê bifikire yanî tu xwestekê xwe hêviyê xwe heta tu li evîna xwe li tiştê xwe tu nikare eşkere xwedî derkeve. Ber ku li virê de gelek tişt hene di aliyê civakê de bê ku were gengeşekirin, bê were xeberdan, bê were zelalkirin weke tabû çêbûne. Tabû çêbûne her kesek divê bibêje wela evê hanê way. Ew ê peyva hanê dubare bike. Bê ku li bin wî de lêgerînek û lêkolînek û vekolînek çêbibe. Ew vekolîn nine. Û veko êgir vekolîn çêbibe heta dibe xer û fahş. Tiştekî ji derveyî civakê tê dîtin. Ber ku civak gotî gerek weke bibêje weke miya Xwedê be. Yanî ê li pêşî çû ê di jî gerek bi dû. Belê, ji bo kesê ku roman nexwendibin jî yanî em dixwazin dema ez pirsê bikim ez ê hinekî behsa naveroka wê jî bikim. Yanî ev bav dimire çar keça du xwe ji ber zilma Tirka digirin ser malê wiha dev mecbûr dibin dev ji gundê xwe berdin dikevin riya penaberiyê di berê wan li Elmanyayê. Di wê navberê re Roma, Stenbolê yî, Romanya, Romanyayê, Polonyayê û heta digên çîroka penaberiya wî. Lê bi giranî dibi çîroka Ferha keçika wî yî mezin û çîroka zewaca wê û evîna wê. Li vir dema vebêjer bav bi û di romanê de ez bawer dikim xwendevanê vê romanê ji wê lê rast bê, bav heta çi radeyê nexastin ku ew bav kurd bi, kare behsa têkiliyê keça xwe yê evînî yan jî ê cinsî bike di romanekê de. Ber ku ew niha di wirê de wa bavê hanê gelek tişt bona ku meselek were were fahmkirin û têgeha awî însanê hanê were fahmkirin. Ber ku ew carekê dibe şadê ê keçikê ê li pişt perdê û ê li pêş perdê. Yanî ev du ewê wî dîmenê wî dike werin ew kirin. Heyî bi xwe keçik ber ku di nêrîna xwe de Xwestekî wê hene. Ew xwestekekî em bêjin çi di her însanekê re heye xwestekê ê nefsî yanî ê çil tu karî çi bibêjî tu karî bi nêrîneke hanê heyî ge bi xwe di riya fîlmekê carekî însanekî xwe di xwe di di seta fîlmekî de dibekî his dike lê heta ge hişyar dibe ge jiyan ne seta fîlm e. Ne ku ji wa dîmenê hanê ê ge ji xwe re kirî xeyal û ê ge ew li pê hanê. Wexta ku bi wî fîlmê hanê, bi wî dîmenê hanê re rast ve tê, dimînî ku ew dîmenê hanê ew di vira de mesela herî pir ew dîtina a yekem e, yanî ew xwesteka wî yekem û tu piştre dîtina a a mejî. Yanî pêwîstî ji bona ku tu şa bibe çi? Ji bona ku tu şa bibî çi ya însanek bi çi kare şa bibe. Kare bi dîmenekî ê ku ji ya hez dike yanî kesekî ku ew ji hev du cuda ne ku ew dîmenekî ku tu jê hez dike kare te biheciqîne ku dikare xesarê bigihîne te û kare wê ji te re nebe bend û dîwar. Heta wê ji te re bibe kevirê li ser dilê te û bar. Lê di vê romana te de. Ew mesela heyên di wiya tîne dixe bar. Ber ku ew di wê derê têkiliyê bav, bav wiya tîne dide ziman. Ber ku jiyan tim hêvî ye. Heta yekî du tu dernekeve êk tu lê digere negere tu tim li pê êk tu dibîne tu baz diya, êk tu dixwaze tu baz dî. Lê li vê derê ji ber ku bav vebêjer e, mirov dibînî yanî bav behsa têkiliyeke evînî a keça xwe dike dû re bûy kesê hanê re Dixwaze ille bizewice bi Bayram re, çê nabe bi Ferdî re dizewice ji ber ku pismamê wê yî yan jî merivê wê yî, mecbûr dibe ku pê re bizewice. Yanî bi awayekî tiştê fermî ku her bav li ser keşka xwe dizane, ew bavê hanê dibêje. Tu nabîne ve yanî hebûna bav wek vebêjer ji bo bûyerek wilo hinekî zirarê digîne romanê, zirarê digîne çîrok, rastiya çîroka wê keça hanê ku keça wî ye ku her tiştî wilo vekirî wekû kurd yanî nikare bibêje. Bi xwe niha ê mesela min ew kir mûk ji ê porê keçika xwe. Ew niha mûk ê ge min xeber de tak ji porê wê. Bavê wê ew niha dibîne lê mesela hanê elbet kare tiştekî kare bibêje lê alîkî divê jî tiştekî heyî qewimî. Ew mûyekê ji yanî ji porê keçê keça xwe lê roman belê ew çavdêrê bûyera yî û roman hemû li ser zimanê wî ser zimanê wî hatiye axaftin. Elbet niha gelek tişt hene wek dibêje wa encama gehanê ku tu bixwazî ku tu jê ew bike Ê min jî tiştekî wî gotî, yanî ez bi şopê neketim. Tevî ku ez jî di romanê de ew heme lê min yanî min mudaxeleyî ew ê wî nekir yanî eger em bêjin çî ber ku ez zanim civaka kurda de gelek tişt hene mesela ser xeberdina bi têkiliya a a keçê û bi zilamekî din re tevî ku ew dibe şadê wî ber ku ew dibe mûk ji ê wî yanî bi şabûna wê re dikare şa bibe bi giriyê wê re digirî. Yanî bi xemgîniya wê re xemgîn dibe, bi xwestekê wê re têk diçe, bi wê re radibe, bi wê re rûdine. Lewma jî Belê. Fermo. Ji xwe min ev bipirsiya mesele te behsa xwe jî kir. Wextê ku îca vebêjer dibin di do. Yanî ji alîkî di vebêjerek heyî behsa keçika xwe dike, dibêje wa. Ji aliyê din di jî yek guhdar heyî ku nivîskar bi xwe ye. Li vê derê yanî dibin du kes ku behsa çîroka kesek din dikin ku ew keç yanî hinekî ev bikaranîna vê teknîka hanê vê hunandina hanê wilo hinekî nabe asteng di pêşiya gotina her tiştî de. Ji ber xwendevan mesela dema behsa çîrokek a jiyana Ferha mimkin e li bende gotina gelek tiştê veşartî bi her keçikek sirrê wê hene tiştê dizî hen jiyana di romanekê de gerek delîl pêşiya wan jî bê vekirin. Lê di vir de ev her du vebêjer hene me rot hesi ku jiyana wê bi sînor dibe tiştê ku agahiyê derbara wê de. Esas Ferha ne bi xwe bûye wî tenê sînorkirî, Ferha bi xwe bi nêrînê xwe jî sînorkirî. Ber ku Ferha zaroka yekem e. Yanî zaroka a a geherî pir bêtir berpirsyarî tevdiger û ew dibe şadê ve her tiştekî hanê. Ew dibe êdiya xwe jî û dibe ew a hanê jî. Wanê di wê derê de ew karakterekî hanê ce ew di di çarçova hanê a di civaka me de bêje edet û rabûn û rûniştina a civaka me de ew bi xwe di navîna wan de zehmetkirî. Ew bi xwe nikare rast rast li xwestekê xwedî derkeve. Eger li xwestekê xwedî derketa Eger karî bûya û ew ê hanê di xwe re dîtbûya, ew bi carekê bi lay apê xwe re nedizewicî. Tevî ku nedixwest jî dîsa dixwaz yani dike. Tevî ku gelek tişt hanê ge hene ge naxwazî jî lê ew nikare xwesteka xwe a ge ew di windirê wê de yî lê xwedî derkeve. Xwestekê wî ê ge ew dixwaze yanî em bêjin ne Ne ji alîkî ve tên kamilkirin. Yanî ji aliyê din ve tim yek alî ve dibin û ew nikare li xwestekê xwe jî xwedî derkeve. Ew bi xwe di nava xwe de yî û du awa de yî. Ew bi xwe ne însaneke wisa ye ku bibêje ev xwesteka min û ez ê giram li vê xwesteka xwe derkevim. Ber ku ew berpirsyariya heman demê de wek a bav jî digire ser xwe. Lê dawiya dawî ew sirr, ew tiştê veşartî di jiyana wê de ji me jî veşartî man, ji xwendevana jî veşartî man. Na sir ninin zêdetir. Sirrê wê ê gihanê mesela bêje çi tiştekî hebe jî tiştekî pirî hindik e. Mesela di hevokekê di mero nas dike dibê berê ji zilamê yan ji mêrê maço hez dikir û niha nema wiha ye. Lê di romanê de mero li şopa ti mêrên wiha rast nayê, ti çîrokê wan tune ne tê de. Ber ku dikare carekê lehengekî tu digerî, tu lehengekî digerî lehengekî ji xewna bi. Lehengekî bêjin ji weke fîlma. Xeyalê bi. Yekî xeyalî bi. Yekî kare bi ji bo evîna xwe her keleyê bigire û her ewê bik û yanî mirinê jî vî tiştekî hanê jê re amade bi. Lê ew tiştê êge ew dixwaze wek dema wê evîna hanê a ge xeyalî di alîkê ve ya êge ew dixwaze nemayî. Yanî ew bi xwe ji xewnekê de şiyar dibe hetanî gi demekê gi dibîne gi ew tiştê gi ew dixwaze perçak jê yî, beşek jê yî lê ne timam. Yanî kamil nebî. Belê. Pirsa min a din a li ser vê romanê li ser mesela navendîbûna bûyerê yan jî çîrokê. Mesele dema ku min dest bi romanê kir min dît çîroka penaberiyê min got belkî yanî dixwaze Jînanîgariya vê malbatê û penaberiya wê û yanî bîne ziman. Wilo ez bi wê ve hatim girêdan. Piştî me nîvê romanê derbas kir û pê di mesela Ferha dest pê kir. Ferha mezin bû. Bû mesela min dît got çîrok na, ne penaberî tenê mesela Ferha bi xwe mesela jinê mesela û gelemşeyê girêdayî wê. Ez hinekî wilo yanî tevlihev bûm. Min nema gelo Tune yanî navendîbûna çîrokek navendî, tunebûna wê di vê romanê de bi awayekî wilo bi zanebûn te kir yan jî ev bi xwe roman bi vî awayî ku jînenîgariya malbatekê û penaberiya wê tenê ye? Bi xwe min bi zanebûn vî tiştê hane û kir ber ku ne mesela tenê jiyan bi xwe em em tev koçer in li vê dinyayê. Yanî koçerê dilê me carna dibe koçer, ramanê me dibe koçer, em bi xwe carna dibin koçer û penaber. Bi xwe li vê derê de jiyan deriyê kela bi kelayî û bi ew bi sekine. Bi xwe di wê derê lê viya tu bigire tu bînê li welatê me de êzdiyê me dibêjin dibêjin ê Rûsya piranî dibe me du bavê xwe di axekê de veneşart. Di virê de Hinkî ji derekê de erê derekê vê derê. Bi xwe jiyan jî tu bifikire gelek ciya de bû. Erê mijar ew lê mijara min a sereke gava miriyek li pişt xwe û di pişt re mîrateyê mîrate û xwedî lê derketina jinê jina sêwî ye û sêwiyê êge bê zilam. Mijara di mijarê di nava wî de jî bextewarî çi ye? Ji ber ku çar keçik in zarokê wî û bextewarî çi ye? Ew heta bextewar dibe yanî di çîrokê de hetanî gidare jiyan wekî diherike hetanî gibêjî wela ev ji bo qîz qîz keça min e. Yanî keça min dikare bi viya re şa bibe wî zilamê hanê ê dawiyê re ew ê jinebî bûye di cihanê de gelekî serboriyê wê hene, ezmûnê wê hene, kare bi çandê cuda re rabûye rûniştiye, di bûya re jî hinekî giyayê asteke, asteke a têgehê, asteke ew ê ê kare bi amade bi her tiştekî xwe pê re parve bike, eger hindik be jî lê ne ku tiştekî here bi zorê bistîne, ne kela zebt bike, ne ku bi xweşikbûna xwe kare bi dilê wê bike, kare bi her tiştekî parvekirina xwe re kare bi însana şa bibe. Jiyan jî parvekirin e. Parvekirin yanî ev vê derê a digere li şabûna keçika xwe. Yanî bi mirî bi wê re dixwaze şa bibe, bi wê re ew dibe. Lewma her tişî wê bi wê ve girêdayî, bi yekê ve girêdayî. Yanî bi yekê ve girê. Êdî jî hene. Ji xwe behsa wê dibe, behsa keçikê din nabe. Behsa ê din nabe. Ber ku herî pir ya di vira de dereca asta yekê de berpirsyarî girtî ser xwe ya bêhtir ge ew bûyê Serboriya wê çêbû û a herî xemgîn jî dibe yanî êşiya Keçika wî mezin. Erê di navêna her diya dibû di her tê lewma ev mesele di wira tê asîn yanî şabûn e. Belê ez pirsê xwe bi lez dikim ji ber ku em ê ser romana di jî em ê ez ê pirsna bikim ji bo hinkî naveroka yê wilo zelal bibe û hinek rexne jî hene nizanim hewceyê min bikin ya na. Serbest î. Zimanê romanê gelekî xweş e, rehet e. Ez bawer dikim her kes Kurdiya îro piçkî baş bikare bixwîne, pir bi rehetî dikare pê bimeşe û û vê romanê bixwîne. Min bi xwe hema dikaribe ji ser hevdû di demek kin de min roman xwend û pir xweş derbas bû. Lê di hinek deveran de. Ew pirsgirêkên ku di zimanê kurdî de derdikevin di kurmanciya nivîskî de di vir de jî hatin derketin. Mesela ez mînakekê bêjim dema ku yanî Ferha û Ferdî tên li ser textê zewacê, şeva zewacê li cem wan wiha behsa dan û stendinê ku di nav wan de dibe. Lê bala min kişand dema ku behsa wê dan û stendinê dibe hinek peyv di vir de tên nivîsandin di romanê de. Got tu carî li wê yanî rewşa ku ew tê de li hevdû nayê. Mesela peyvê bêtir di konferansa de tên gotin yan jî li ser wêjeyê ser lêkolîna tên gotin. Mesela wek mînak dibêje ne ew ne jî ferdî amade bû ewan her ev mijar guftûgo dikirin. Yanî mijar guftûgo dikirin yan jî rexneyên xwe dikirin yan jî digotin wilo. Yanî mero zave û bûkek li ser text mero na mijar û guftûgo kirin bêtir mero dibe bi hevdûr diaxivîn. Hinekî bikaranîna van peyvên wilo asta zimanê wan bilind ji bo wan dîmenên civakî wilo tu nabîn hinekî yanî vebêjiyê hinekî wilo qels dikin. Dibe ew nêrîn e lê dikare peyvek dî jî karî bi cêr bata bikaranîn lê mesela hanê ev mesela van guftûgoyê ê Kurda di her awî de yanî mijarê me em em nahêlin carna dilê me biaxif ya hestê me biaxif ya em bi hev û dire wek em çav çavê me biaxif ya canê me biaxif. Yanî dike gelek tişt hene ew doz û êgê bi hev û dire mezin bûnê ber ku hinek dozê wan hene mîrat doza mîratê heye û doza nizamçe heye û neheqiyek heye û zewacek li vê derê heye zewacek heye ne ji her du aliya ve heye jî û mesela hanê ew kirin dê ji viya şûna ge yanî ge ge ew tiştê ge heyî em bêjin însanekî ge normal di rewşa zewacê de ge karibe Şabûna xwe di wê derê bi hev dire parve bû xeber bid lê ew piranî mijarê hanê diya min û bavê min û bavê te û nizam çi û mesela hanê heta in karin bigin va meselê xwe tînin nav ciya jî. Yanî ew neçûyî jî lewma jî ew dike ew dara evînê yanî dara evînê di wê derê de roja gerek were ew bibe were avdan û geş bibe û wiyar ew bibe di wê rojê de jî dimîne ziwa bibe. Ber ku mijarê cidî tên ew kirin. Yanî wek axaftin. Belê, yanî wek îşaretekê ku bêj di jiyana xwe ya rojane de jî nikarin xweşik bijîn. Yanî mirov dikare îşaretek wilo bikaranîna vî zimanî dibe ku bi vî bi vê mebestê hatibe bikaranîn mebestê. Ber ku ew ya bikar nikarin wê roja hanê de dil bi xeber bide ya can xeber bide ya ew xwesteka hanê ag em bêjin çi ag azwerî yanî laş dikişîne ew hanê wê kêmtir e ew fikir hizrê gi hanê ê di nava wan de heyî yanî serboriyê gi nava wan de hatiye ew kirin nehêle gi ew dil pîlaya wê rabe ew xwesteka a azweriyê a jiyanê a şabûnê bilind bibe lewma jî ev mesela hanê di wira de tê ew kirin. Ber ku ev hatina a zewaca a bi vî rengê hanê ne li rengê evînî û xwesteka hanê gi gavak te li jinekî ya li zilamekî nihêrê gi te lê nihêrê ku raste rast gi tu bigire bê ku peyv çêbibe gi laşê te çavê te her tiştekî te mesajna peyamna bidin. Peyamna bidin gavak ku li nava çavê hev din nihêrê gi çav bi xwe peyamna bidin bi xwe ew wek eşqê tê de bibîn. Yani ew wek çirûskê eşqê jê bipekin. Yani di wira de ew ya nine. Ber ku ev ser mesela ek hanê li ser daxwazna zewacek li ser daxwaza li ser hêviya hatiye ew kirin. Li ser daxwaza ew wek dibê çi ferzkirî. Ferzeke wek tu ferz tu biçi dibistana erebî. Belê. Pirsek min ê din jî wilo wextê me rol karakterê vê romanê dinere hinekî Beyram bala me ro dikişîne û ew guhertinê ku piştî zewaca Ferha pê re çê dibin. Yanî hinekî kesayetiyek wilo di nav mijê de dimîne. Me ro nizane ew guhertinên wilo çima pêr çêbûnî. Yanî ku bi awayekî wilo ji nifşkê re weko dibî kesekî dîndar û riya xwe dirêj dike. Berovajî wî jiyan, jiyanek însanek heye dibêje çi li civakê de gelek kes tu niha nas dike ku tu dibînî tiştekî li ser ew tiştê ku dixwazin nabe dibîje berovajî wî. Wek mijarek te beriya niha gotibû ya tê reş bi ya spî bi. Ger tu spî nekir tê reş bibe. Yani nexwe tê ji reşa bi. Yani di wirê de ew bêhêvîbûn Dikê însan gi rengekî din di asoyekî di de di rêkê di re rêya şabûnê bibîne. Û Bayram jî karakterekî ji bi vî Karakterekî bi vî awayî de. Di tariyê de yanî di tariyê de di rengekî di de ya jî di olê de dixwaze wê huzûra hanê bibîne. Û ol jî bi rengekî di ve digîn. Êgê heyê rewşa ge tê de welatê ge tê de axa ge tê de agê wî jiyan wî wî xwedî dike a wî dide jiyankirin wiya berovajî wî dibîne. Ev karakterê bi vî awî li vê derê hene têra xwe hene. Pirsa min î dawî li ser vê romanê karakterê vê romanê kesên wê li Elmanya ne, li wir jî mezin dibin wiha. Lê dîsa jî ev civaka ku tu behsa wê dike a di hundirê romanê de dirûn û tên, mirov dibê qey eyn civakek Kurdewariyê li wê derê û hatî tenê di cografyak din de têkiliyê xwe yanî tu bandora vê civaka nû bi awayekî wilo rasterast li ser van kesan tune yê. Ne nine ji ber ku niha anka belkî em niha bifikirin em niha li Ewropa dijîn yanî tevayî yanî bêjin baş xirab debara xwe jî em li vê derê dikin lê mijûlî hizirê me Bi cihekî din re mijûl. Rengê ku em dijîn, xwarin û vexwarin, rabûn, rûniştin, muzîk, hetanî berovajî wî li vê derê de bêtir em ji hinekî din hez dikin êge berê li me xistin. Êge berê te'dayî li me kirine. Ber ku di vê derê de vê rewşa hanê ku tu dibînê ew xerîbiya hanê yanî em bêjin a ku tu xwe xerîb hez dike. Ji bo min însan tu derê ne xerîb e. Ez li vê derê jî ne xerîb im, li welatê xwe jî ne xerîb im, tu derê ne xerîb im. Çiqasî ku ez xwe xerîb hez bikim ez ewqasî xerîb im. Yanî ber ku tu wê pergala hanê yer ewekî nabîne, tu nabîne ew bi wîya re entegre yanî bi hev re jiyan kirin û bi hev de re ew kirin nabîne wê balansa hanê nikare çê bike, wê balansê nikare çê bike ew di jiyana xwe de dijîn yani dinya xwe de dijîn ê dijî dinya xwe dijîn. Û var cem Kurda, Kurdê li vê derê nizam çiqas têkiliyê te bi wan re têra xwe heye. Mesela bêjin danû sendinê wan ê civakî û ê olî û ê rabûn û rûniştin û viya wî. Yanî merov dikare bêje kesên romanê dengvedaneke ji rastiya kesê civaka me re ê ku yanî ew civak li Ewropa gelekî behsa civakên paralêl dikin ê ku li van welatan çêdibin. Yanî dengvedaneke ji rastiya rewşa Kurda re li Elmanya yan jî li Ewropa re. Merov dikare wilo bêje. Ne wisa be ma çawa hêl vê derê tu dibîne dibêje navê wan dibêje Cinayetên namûsê. Cinayet bi çawa namûs e, namûs tê kuştin. Yani eger namûs tê kuştin wê çawa wê pakij mesela vê hanê eger nebî hay wê li veder na li vê derê li Ewropa piranî civaka a ge em jê tên axa ge em jê tên mebesta min teve û ne tenê Kurdistan e hemû ciyê ê jê tên dimînin li vê derê piranî xelk bi kuştina jina. Xelkê ê civaka me tawanbar dike. Yanî bi pakijî, alîkê hinek dibê pakijî, bi xwe gendeliya herî xirab e ji wî ya, yanî wî ya tê naskirin. Ber ku em bi xwe di di nêrînek di de ne. Ne em nêrîna a ge welatê ge em tê dijîn. Em di nêrînek di de ne, em di asoyek dunyak di de ne. Em ê herin ser romana din ji ber ku dem wê têra me neke em behsa hersî romana jî bikin lê bi kêmanî em ê behsa hinek pirsê xwe derbarê romana din de jî bikim a sêwiyên bi dayik û bav. Bi kurtayî yanî ev çîroka dadgerek yan jî dozgerekî yê di dadgehê Tirka de kar dike piçkî dereng fêm dike mesela Kurda çî mesela wî çî li xwe vedigere û bi awayekî Paşe jî generalê ku desthilatdarê rastîn ji ji wê dewletê re wî davêjin zindanê. Piştî wê jî psîkologek yan jî derûnînasek diri cem wî û di riya wî derûnînasê re mero nas dike bê rewşa vî dozgerî, vî dadgerî çawa ye. Wexta ku min xwend ev sêwiyên bi dayik û bav min got qey destpêkê min digot belkî li ser Kurda bi giştî dûr e, merov dineri got li ser Kurdê asîmîlebûyî yan jî Tirkayê ew Tirkê ku li rastiya Kurda û rastiya welatê xwe xwedî derdikevin. Gelo sêwiyên bi dayik û bav kîja xwendin ji wa rast ji vanê ku me got? Tane zalim tim zalim zalim her kesekî karin bikujin. Yanî mar ne bi hineka tenê vedide hege hebe bi geleka vedide. Ew dikare bi te jî vede, bi min jî vede û kare bi xwediyê xwe jî vede. Niha em ji pergaleke hanê ew dibin pergalek lehengek wî paşan e, kujer. Paşa bêtir li Tirkiyê ji generalan tê gotin ne ji eskeran. Paşan e, yani leşker in. Leşker. Em nehewcî şîrova wî bikin yanî ev tiştekî xuyayî ji bo kuştinê û di vê têgeha hanê de radibe û rûdinên. Hetanî do jî mesela em bêjin xelkê pîrozkirina a komarê li leşkera pîroz dikir. Yanî wek ne çi dibêje tevî ku di edaletê dibêje dibêje nivisandine dibêje hakîmiyet bê şert û merc ya gel e. Peyvek a Atatürk e. Lê hakîmiyet bê şert û merc a paşayê, a generalayê, desthilatdar ew in. Yanî di wira de min xwest di vira de yek ber ku dendika a vê Welatê hanê Komara Tirk yanî vê derê dendika wî û têgeha a dendik dendika têgeha wan ji leşkerî tê. Yanî leşker xwedî her tiştek in heta do jî û hê jî îro ne bê bandor in. Yanî bi saeta dikarî îro leşkerek ser her mijarekê daxuyanî bide min tevî ku mijarê siyasî bin. Yanî leşker ne tenê ji ewlehiyê berpirsyar e, ji hemû tiştî re wek berpirsyar û xwediyê dewletê tê dîtin. Di virê de mesela hanê di vira de heyî her kesek sêwiyekî wê heye. Her kurdek yanî her çandek, her desthilatdarek sêwiyekî wê heye. Ev dikare ji malbatekê dest bike, dikare ji eşîrekê dest bike, dikare ji dewletekê dest pê bike, dikare ji hê mestir jî bibe yanî. Yanî merov dikare bêje her du xwendin ji vê romanê re bi vî awayî dikare rast be. Dikare rast be. Ew tu dibînî li ser te. Tu kîjanê rast dibînî. Tu kîjanê rast dibînî ne mesela şertik li wê derê û armanca min di vira de heyî li vê derê de vekolîna hizirî, axaftina hizirî di vira de divê peyv were axaftin, divê hizir were axaftin, divê bûyer were axaftin, divê kuştin were axaftin, divê eger hebe derûnî divê were axaftin, divê derûniya civakê were axaftin, divê hestê têkçûyî were axaftin, divê dîroka têkçûyê were axaftin, divê tu kesek miriyê kesek ji ê kesekî ne ezîztir e û ne ji kesekî pîroztir e, her kesek şehîdê wî ê wî. Her kesek dibêje her kesek qurbaniyê wî ê wî her kesek welatê wî wî çawa dayika wî ê wî her kesek ji dayika wî mafê wî ji dayika xwe hez bike. Her kesek ji divê ji zimanê xwe hez bike. Her kesek divê ji karibe ji çanda xwe hez bike. Gava ku jê hez neke tu tiştekî wî kêm heye. Îca berova jî di vira de heye çandek desthilatdar heye a ge em jî tên çandek ji neyarê xwe hez dikin. Yanî desthilatdar ê lê xistiye ji wê kulmiska wî hez dike yanî. Di vira de vekolînek heye, di vira de heye zarokê Kurda dikujin. Tu karî welatê wî jî kuştî. Diya wî, bavê wî, welatê wî alîkê ve. Te welatê wî girt, te nasnama wî girt, te çanda wî girt. Tiştî ê Kurd ji wan kujeran ji wî zimanê wan kujeran hez dikin. Yani bêje hatî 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 giyayî wê astê yani ê hatî kuştiye tu re heyranê wî. Yani tu bê ewa wî tu programê êgê wî xistî serê te ew programê te êgê tu pê mezin bû yani êgê pêşiyê te jê hatiye ew hatiye mihandin hatiye helandin. Tu programekî xeber dide her tiştî te werger. Tu bi kurdî jî xeber di werger. Peyvê te werger. Zimanê te werger. Têgeha te werger. Tu kurdekî Türk i. Türkekî kurd i. Yani ev jî ev mezarek divê were xeberdan yani. Tu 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 kurdekî gerek tu çi qasî kurd e ne? Di vira de mesela hanê ew kir û di pêş re ev kiryarê êgil ser vê civaka hanê hatine kirin. Ev kuştinê êg hatine kirin, qirkirinê gil Dêrsimê hatine kirin, qirkirinê êg di şerê Pazê Tebaxê û beriya wî û niha û Şêx Seîd û Seyid Riza bigir û heta niha kirin hatine kirin û vana ev tim jiyanek weke pêl e, pêl, pêl. Û ev dozgerê te di vê romanê de hinekî vê dike derd ji xwe rû dike kar ji xwe rû diri wan lêkolîna dike û bi rastî wextê ku min roman xwend wilo mereqek pirsek bi mir çêbû ji derveyî mesela metnê romanê Gelo di di rewşa destnîşankirî de a Tirk û Kurda di îro ro li Bakur yanî nimûneyên bi vî rengî merov dikare di rastiya jiyanê de jî bîne û eger hebin jî heta çi radeyê xwedî rol in? Na tiştekî heyî ji xwe re bifikire anka yekî Kurd di kabîna a Tirka de em bêjin ji Kurdekî re dibe terorîst. Yanî dibêje hat kuştin. Êdî şehîd e. Divê ew ê ku şehîd bûyî jî bi xwe jî Kurd be. Yanî çi malûm e kesek vê derê nav nasnama te îro hatî ji xwe nasnama Kurda te dî berê navê wan xelkê bi navê wan û navê bavê wan hat ew kirin îro paşnavê giştika Tirk e. Kesek tu nizanî ke Kurd e Tirk e tu nizanî. Gava însanek ney nebêje wela ez viya me. Nikare kifş bibe yanî tiştekî re îspatek nîne û însanê hanê vê derê û heta nigijû axa hanê bijî dikare xwe Kurd nebîne. Ber ku Kurdîtî bûyî weke efyon, weke esrarekê bûyî. Weke çawa ke Êzdî vî tiştê hanê de ew bûn, Êzdiya bi sala dînê xwe berika xwe de vedişartin. Îro Kurdîtî heta demeke dirêj îro jî belkî ginha bûyî çiqasî ew bûyî dibêje heta nigê xisarê nedime heta bixwaze kare bira xeber bide. Yanî xisarê nedin min. Ber ku dewlet û her tiştek destê wî de yî, çerx destê wî de, qanûn destê wî de yî, wa qanûnana bikarin her roj pêşe te bigirin. Te dixin hepsê, tu berdidê, piştî dîga kêfa te tê. Tevî ku wî girtî, mafê te girtî, ber neheqî hatî tu hatî girtin, bê ku bê tevî girtina te bi xwe neheqî ye. Yanî neheqî te tiştek nekirî, yanî tiştekî te kirî jî tiştekî herî rewa yî. Îro mafê te hatiye stendin, nasnama te hatiye stendin, welatê te navî hatî dagirkirin, hatî guhertin, navê gundê te hatî guhertin, dîroka te hatî veguhertin, folklor û çanda te hatî dizîn, hatiye bi rengekî de hatî şîrovekirin, mejiyê mejiyê te hatî talankirin. A herî xirab ji xwe û gava ku mejî talan bibe, ku mejî ku talan bû û mejî têk çû, ew welatê hanê çûye. Belê lê di romanê de jî ew paşa ê general yanî Kazim wek derûnînasekî wek psîkologekî dişînin zindanê ji bo ku bi ê dozger re ê ku navî bûye Kemal yan jî navî rastî Elî Şûr e bûye Kemal li wê derê ji bo ku Mebesta wî generalî wî paşayî ji şandina evê derûnînas ji bo wê derê çi ye gelo? Ew dixwaze derûnînas dixwaze bi riya axaftinê re wî însanê hanê paş ve gava avêtin bide. Yanî veger ser riya rast riya îdeolojiya dewletê. Îdeolojiya a heta wê demê parastî û tu pêwendiyê xwe ê xwî ê xwînê Kuştina birê xwe yanî age darvekirina wî tevî ku min ew nekirî yanî wî tiştê hanê neke ew ji xwe re neke pirsgirêk xwe weke zarokê ê ê wî welatî yanî ê komarê bibîn û wisa jî dê û bavê xwe wî hawî bibîn. Bi her hawî xwe karibe yanî înkar bike vî tiştekî hanê. Lê ew nikare va tiştê hanê pê re şok derbas kirî ber ku yekî însanekê bi destê xwe bi rêya qanûnê dad. Bi rêya dadê girtibe însanê xwe bi dar vekirin. Yanî ji xwe re bifikire îca ew pê re şok derûnî pê re çêdibe û sîstem jê re ne amade ye karibe wê derûniya wî û heta malbat jê re ne amade ye gi wê ewa wî a gi pê re Heta dê û bavê wî jî xwedî lê dernakevin dibê ji bo me wek miriyayî madem hatiyî girtin ser tiştekî wiha dîtina xwe guhertî bûyî ji derveyî îdeolojiya dewletê naxwe Nema lawê me yî jî em nema wî nas jî dikin. Wî nas nakin ber ku ew bi xwe dijminatiya a Kurd, a nêrîna Kurd ew erka wan a sereke yî. Ew û ev têgeh li ser tunebûna viya hatiye avakirin. Li ser tunebûna vê çanda hatine avakirin. Lewma jî ev têgeh û nêrîna hanê xurttir dibe ji hemû tiştê din. Belê di nav romanê dema mirov dixwîne di wir gelek nav derbas dibin yê pirtûkên li ser dîroka Kurda ser çanda wan we yek ji wan jî helbestek Nûrî Dêrsimî e ku di romanê de cîh girtî. Min ê li ser mesela te çawa yanî têkilî bi van belgeyan jî dokumentên dîrokî yê ku li ber destê te hene di romanê te çawa bi kar anîn? Ev helbesteke rastî a Nûrî Dêrsimî yan jî Yanî ji xeyala te ye? Na, en helbesta Rûniya Nûrî Dêrsimî ya ku bi xwe ez jî yek jê hez dikim. Hezkeriyê wê me. Ber ku ew gelek tişta di wê helbesta xwe tîne ziman, di pişt re ew bi xwe Dêrsimê tîne ziman. Dêrsim bi xwe serî heta binî çawa bêjin weke muzexaneyeke, muzexane anê têkçiyayî a jenosîdê, a Enfalê, a Tertelayê. Berî ez herim Dêrsimê min va tiştan nivisan. Ber ku ewa Dêrsimê mir min Dêrsim bi Nûrî Dêrsimî ew kir piranî piştre jî. Ew dokumentê ku li wir hatine bikaranîn jî wek ku hene te di hundir romanê de bikar aniye. Erê min wa ne dokumentekî zêde min bikar nanî tenê helbesta wî bikar anî. Min helbesta wî bikar anî û di piştre ber ku min li ser Dêrsimê min ez bi xwe ez dikarim bêjim ez dildarê Dêrsimê me. Ber ku viya hanî ber ku Dêrsim bi rengê xwe cêwaz e wek guleke ji a Kurdistanê ye. Û di pişt re serboriyek wê heyî, serboriyek wê heyî a gihanê wek çiyayê xwe bilind e û nikare kesek wê nezm jî bike. Heta niha jî wî hawî. Lê min wî hawî bi wî ve girê da bi Dêrsimê ve girê da û ev dokumentê hanê min xwest em bêjin zarokê Dêrsimê ê têkçûye hene, ê wendayî hene. Nav sîstema hanê gelek zarok ji dê û bava sten. Ku ev dadger jî yek ji wan. Erê yek ji wan zarokê hanê ê sêwî. Lewma dê û bavê wan hene lê ew sêwî ne. Ber ku hinekî din weke ewled wan girtine, zarok wan girtine. Yani û dewlet yani bêjin xwedî lê derketî dibe wek dewê wan lê dê û bavê wan mirine, hatine kuştin. Di tertela a Dêrsimê de hatine kuştin. Ew xwe sêwiyê wan in. Li Dêrsimê gelekî ew heye heyî mesela bêje çi dokumentasyon heyî dibêje keçikê Dêrsimê ê wendayî. Heta li vê derê ew ek heyî belgenamek heyî piştî pirtûk ez binivisînim min ez lê rast hatim. Lê ev ê hanê û tu piştre jî dibistanê hanê ê giz sêwî tê de xwedî dikirin. Tirk dibêje yatılı bölge okul. Ev yatılı bölge okul bi xwe mijarek hanê her kurdek divê li ser vîya ew bikine. Ber ku zarokê kurda anîn di wira de ew programa wan a zaroktiyê xist derxistin a xwe xistinê. Lewma jî gelek ji êk dua dibistana mezin bûne heyranê vî zimanê tirkî ne yanî. Tu dixwazin wisa ku bi Tirkiyekê xeber bidin, kesê nikare ji wan xweştir xeber bidin. Bi evînekê dibêjin yanî wisa bi wî hemû mîmikê xwe, devê xwe ew dikin ku tu kare bibêjî di telafûza peyvê de tu kare rengekî evîna peyvê bibînî. A ziman, zimanê ê xeyrê xwe yanî ê Tirkî kare bibînî. Lewma jî ev jî mesela ku tune bi alî kêf de dikişîn. Belê li ser vê romanê jî mesele dozger yan jî dadgerê ê romanê kesê sereke yê di romanê de jî dawî bi awayekî gelekî trajîdî di hundir zindanê de xwe bi wê kincê xwe yê ku ê li xwe dike di dema yanî ku hakim bû dema ku dozger bû xwe dadilqîne û bi awa xwe dikuje. Bi dawî anîna kesê sereke yê romanê bi vî awayî ku carna wilo hêviyê meror çêdike ku va kesê wiha jî ji hundir sîstema dewletê derdikevin derve û dikarin xwedî rastiyê derkevin. Xeniqandina wî û xwekuştina wî yanî merov dikare bêje dawiya hêviyê ya guhertina yan jî hewldanên guhertina vê sîstemê. Ber ku ew tu derketinek hêviyekê derketinê nabîne ji xwe re. Piştre ew pirsgirêkê şoka wî êge terapî bike yanî êge terapî bike nînin. Ew ber ku têkiliyê wî yanî ê malbata wî herî pir bi zaroka wî re qut dibe êdî dibe demekî şû ve ew hew kare vê rewşa hanê rak û bi xwe di zarokekî yanî însanekî wek wek wî xwe dî bi delalî mezin bûye. Dixwaze layê xwe dixwaze delalî jêr bîn dikin nakin naynin jî jêr ji bo Erê naynin kesek têkilî qut dike. Ew di wira de dîsa wî dikujin. Ew berê carekî bav wî tê kuştin û piştre ew tê kuştin. Ew reha hanê a gi pê re heyî dixwazin tune bikin. Yanî ew jî tê kuştin di wira de. Ew tu hêviyek din nabîne. Lewma ew digire xwe wê derê dikuje. Mirov nikare bêje ev bêhêvîbûna nivîskar bi xwe yê jî ji guhertina vê sîstemê. Na ew bi xwe ew jî ew bi xwe ne bêhêvî bûn. Divê tu sîstemek heye tu biguhere. Divê gere tu bikujî. Erê ew bi xwe di sîstema a xwe tê de heye bi kuştina xwe dixwaze vê sîstemê bikuje. Yani tu kare bi wî hawî jî binirxînî. Tu vê yekê wek bêhêvîbûn qebûl nakî. Nas bêhêvî qebûl nakim ber ku hêviya wî eger nebiya min ê ew dernexista min hizrê wî xeberdan nedida. Ha lê ji ber ku bandora wî li ser Kazim bi xwe jî dike û merov merov dibîne ku dema ku Kazim direve hetanî li Almanya jî lê dîsa jî li şûna ku ew here wî biguhere wî heta der radeyek mezin Kazim ê derûnînas guhertiye. Ber ku ez di wê têgehê de me jiyan wê herî rojekê dawî bibe lê nêrinê însana ew bi xwe hêvî ne. Hêvî ne. Ne laş tenê, ez bi hebûna xwe tenê ne ku ez ê karim dinyayê biguherim. Ez dikarim lê bi hizrê xwe hinek tişta biguherim. Û hebûna hizrê min, nêrinê min wî wê hê gelek tiştê di xwe re bîne. Loma ez bi xwe ne yanî di wê nêrinê de ge ew mir û bi hêvî bû. Ne hêvî, bi hêvî bûne. Gelek spas Newaf Mîro yanî demê ew qasî têra me kir ku em pirsê ser du romana bikin. Romana Du kes yek mirov jî ma. Em bi hêvîn derfet çêbibe heta belkî carek din em karibin li ser biaxivin. Gelek spas ji bo hatina te ya bernameyê. Pirtûkê te yî derketî hersî romanê te ser xêrê bin. Bi hêvîn e ku bi awayekî berfireh ev pirtûk bêne xwendin û belavkirin. Ez jî spasiya te dikim û silavê xwe ji vê derê dişînim. Heçî kesê gil me temaşe dike û dixwazim bi gula û bi rojê re û bi ronahiyê re silavê xwe ji wan re bişînim. Her hebin asoyê geş û rojê geş li pêşiya civaka me û civaka însanê û bo te jî kekê Helîm. Gelek spas, spas bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.